Li goristana ku li navçeya Yıldırım ya bi ser bajarê Bursaya Tirkiyeyê şîn û êşeka mezin heye. Divan gorên ku nû hatine vedanda penaberên Sûrî, dayika bi navê Amîne Elteha El Musa, zarokên wê Yasîr, Ehmed, Kerem, Meryem, Ali û Muhammed El Casim û kurapên zarokan Ehmed û Ali El Casim û temenê wan di navbera 1 û 11 salî de ne hatin veşartin. نعزي أنفسنا قبل ما نعزي أهل الشهداء اللي راحوا الله يتقبلهم. ام سرساغیش خورا دخوازن بریکو ام سرساغیش کسو کارن شهیدان بخوازن ما خلق خوش دزدان اوه چارنویس خلق سوریه و هر دم و حالوان به ام بهوینه وگرن ولات خوا دوی چاره سریک بو سوریان هبه داکوب سر بلندی وگرن ولات خوا گوری تثبیتین اولو داخویانی والتیا بورسایه دشوا 8 مجدار دا جبر سدما صوبه آگر به مالا پنابرین سورید کبه و د انجام ده 8 زاروک و جنکی جانین خوش دستن. مالباتا الجاسم جه حلبا سوریه و ده سال 2017 دا جبر شار بری خودانه بورسایه و ببرهب کرنا کاغذ و خورده دبارا خود کرن. دما آگر به مالت کبه حتی در و جینار و تیمین آگرکوژی خودگینن هواروان او جانین خوش دستن. شخوات فقیر المملکت خود yaşamış, rahatım ağam yaşamış ve çok perişan. Tahminim şöyle 11.30'da başladı yangın. Saat derdora 11 şevê agir çêbû. Em bi dengê hewarçonê bi agir hesiyan. Dema em gehiştin 4 zarok ji ber agir canê xwe ji dest dabûn. Malbateke bê zarar bûn. Zarok tim ji vir diçûn. Kapı gibi ses. Ben dedim herhalde buralarda biraz hırsızlık olayı çok olduğu için. Her wiha şewata li qata dudiyan avî apartmanî. Bandorê de her du qatên din jî û sê penaberên din jî ji bo nexweşxaneyê tên rakirin û tên derman kirin. Li aliyê din serdozgeriya Komarî ya Bursayê derbarê bûyera agirpêketinê da lêkolîndaya dest pê kirin. Kentimiz aynı zamanda bir lodos bölgesi. Li bajarê me bayê xurt lodos heye û li navçeya Yıldırımê li gelek taxan xetên gaza xwezayî tune ye. Ji loma jî xelk bi sobeyê xwe germ dikin. Em hêvîdarin ku êdî li herêma me Yıldırımê xeta gaza xwezayî bê çêkirin û bûyerên bi vî rengî çênebin. Bekliyoruz, talep ediyoruz. Li bajarê Bursayê bi fermî 185,000 penaberên Sûrî dijîn û Bursa li Tirkiye heftemîn bajar e ku herî zêde penaberên Sûrî lê dihewin. Êş û trajediya koçberan bi dawî nabin. Ew beriya 5 salan ji heleba Sûriyê xwe spart bûn Bursaya Tirkiyê. Lêberê li vê derê di encama şewatekî da 8 zarok neh koçber canê xweş destan û li vî goristana koçberan li welatê xwe dûr baxê hatin spartin. Omer Sönmez, Rûdaw, Bursa.